Guhdarên hêja hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Du, Di jinûveavakirina PKK'ê de cewher ji aliyê bernameyê ve tê diyarkirin û şêwe jî ji aliyê rêxistinbûyînê. Teorî çawa bernameyê diyar dike, bername jî wisa rêxistinbûyînê diyar dike. Rêxistin mîna hestiyên bedena mirov in. Beden çawa bêyî hestî dibe lopeke goşt, partiyek bêyî rêxistin jî wê nikaribe xwe rizgar bike ji bo nebe tevgereke bêvîn ya hundirê xwe pûç. Çawa ku tenê du atomên hîdrojen û oksîjenê molekuleke avê pêk tînin, rêxistinbûyîneke kadro ya guncaw jî dibe hîm û bingehekî civak li ser were mezinkirin. Ji lewra dirustir e mirov mijara rêxistinbûyînê weke rêxistinbûyîna kadro û rêxistinbûyîna girseyê li ser du beşên bingehîn bigire dest. A. Tevahiya dîrokê saziyên mîna partiyan timî xwedî kadroyên bi vîn û bawerî bûn. Gelek sazî û dezgehên bêkadro nekarîne xwe xilas bikin ji bo di kûrahiya dîrokê de wenda nebin. Wexta doz û partî ji aliyê kadroyên xwe ve hatibin temsîlkirin wê cidî bêne dîtin. Weke me gelek caran aniye ziman, Kadro ew milîtan ya jî milîtana ku zîhniyeta partiyê û esasên bernameyê herî baş dawerivandiye henavê xwe û weke lehiyeke bi coş dizane di pratîkê de biherike îfade dike. Ji ekîba sazûmankar a veguherînê ye. Divê karibe têkiliya di navbera teorî û pratîkê de baş deyne, rêxistinbûna girseyê bigihîne çalakiyan û karibe xwedî qabîliyeta rê û ber bidê. Dîsa ew nasname ye ku dikare exlaqê civakî û afirêneriya polîtîkayê di asta hunermendekî yan jî hunermendekê de di şexsê xwe de bigihîne hevdu. Li gorî vê tarîfê dema em li dîroka pkk û jinûverêxistinbûyîna wê binerin, em gelek hêmanên erênî û neyînî di nav hev de dibînin. Eger pkk îro jî hînê heye, ev di serî de bi saya kadroyên wê yên esîl û mîna abîdeyeke mirovatiyê bû. Her wiha eger negihîştibe serketineke tam jî, Ev yek dîsa ji ber kadroyên wê yên nekarîn xwe ji pirsgirêkên giran xilas bikin. Hem serketin û hem jî serneketin ji kadro ye. Di şexsê kadroyan de gulokeke mezin a nakokiyên civakî hatiye verişandin. Çendîn ev nakokî hatine verişandin hin pê ketine û hin jî pê bihêz bûne. Trajediyeke kadro ya qehremanî û îxanetê timî di zik hev de meşiyaye. Tevî hemû hewldanên me yên perwerde û pratîzekirinê, me kir nekir me nekarî em xwe bigihînin kadroyên xetê bidin meşandin. Xetimînên di pêvajoyên pkk bûyînê de ji ber van kêmasiyên kadroyan bûn. Di pêvajoya pêş me ya ji nû ve avakirinê de dîsa pirsgirêka bingehîn wê hewldana ji bo kadroyên xurt be. Eger bernameya partiyê baş bi cih were anîn dibe ku ev pirsgirêk çareser bibe. Naxwe wê xetimandinê nû bibin. Kadro karekî evîn û arzûyê ye. Kadro bi awayekî bê sînor ji armancê xwe bawer dike, bi biryar e û xwe ji bo rohnîbûnê radixîne. Kesên xwediyê van taybetiyan nebin, timî bi hewes û daxwaza kariyerê pêşgirtine û rê li ber rewşên neyînî vekirine. Kadrobûyîn ji hewesekê wêdetir, pêşbîniyeke teorîk bi kûrahî dilsoziya bi bernameyê re û mirovê bi arzû avahiya partiyê ava bike dixwaze. Di dema nû de wexta ber bi rêxistinkirina kadroyan gav were avêtin, bêguman divê ev taybetî esas bêne dîtin. Her rêxistinbûyîna cidî ya civakî, siyasî û ekonomîk dixwaze bi heman têgihîştina kadro bibe xwediyê hunerê pêşengiyê. Di serketina xwe de dixwaze para vê yekê bibîne. Me di beşên berê de diyar kiribû ku em wexta digihîjin biryara jinûveavakirina pkk em pirsgirêkên giran ên demên pêş esas dibînin. Me wexta hevalên herî hêja şehîd dan û yên mayî jî bi awayekî fedekarane xebitîn, gelek hêmanên firsendok, karyerîst û çetekar nirxên heyî kotin û keritandin. Rastiya civakî mîna ku di nav partiyê de derfetên jiyanê dîtibe. Tevî ku em di kêliya herî krîtîk a dîrokî re derbas dibin, hin hêman bêyî fedî bikin ji daxwazên xwe yên ferdî û hewesên xwe yên îqtidarê daneketin û ev kes ti car kêm nebûn. Dîsa tevî ku gelek kar hebûn, bi qasî karkerekî normal jî yên nexebitîn û li derveyî hilberinê jiyan kêm nebûn. Bi têgihîştina silav li sofreya hazir xwestin çeperan bigirin. Li ser mîrateya partiyê xwestin pirsgirêkeke îqtidarê biafirînin. Helwesteke zarokane ye lê xeter e. Dema me li ser navê partiyê hin sererastkirin bi cih anîn, bi berpirsyarî fêm nekirin ku me hewldanên bi vî rengî di berdêla rewşên me bixin xeterê de ji bo parastina kadroyan kirine. Lê me bi serwextî û têgihiştina trajediyên li pêş xwe hewl da hevaltiyê bikin. Me ew pir rexne kirin û bi vî awayî dawetî wezîfeyê kirin. Me gelek caran ew hişyar kirin ji bo bîranîna bi hezaran hevalên şehîd û ji bo hêviyên gelê me yê di bin pirsgirêkên giran de dijî hêja bibin naxwe dîrokê ti car li wan nebore. Lê tevî vê yekê me kir û nekir nekarîn xwe bigihînin şêwazê afirîner ê serketinê. Ya herî neyînî jî lîstika îqtidartiyê bû ku bi pêvajoya Îmraliyê re li ser mîrateya partiyê ketin navê. Li aliyekî hevalê me yên xwe dişewitandin û gelê me yê xwedî êş, li aliyê din jî komên îqtidarê yên bi cewher û şêweyê xwe hêjayî kevneşopiyên me nedibûn, nakokiyeke mezin bûn. Wê helwestek rast bûya ku me ev li ser zemînekî jinûve partîbûnê çareser bikira. Li ser vî hîmî wexta mirov nêzî pirsgirêka kadro bibe, bêguman hesabên mêzînê yên îqtidarê nayên kirin. Herçî bi kesên xwe kirine komik re bi rica û tikayê nedihat gotin ku werin em bibin partî. Ji lewra ya rast ew bû, me têgihîştina xwe ya programatîk û teorîk danîtana holê û bi kesên xwedî baweriyeke mezin û serwextbûneke cihêwaz re li mîrateya xwe xwedî derketana û ji nû ve şêwe bidana cewherê xwe. Pir baş tê zanîn ku di nav mîrateya me de ji aliyê hejmar û naverokê ve têra xwe namzetên kadro hene ji bo tevlî partiyê bin. Me wezîfe zanî ji bo ev bi dilê xwe werin cem hevdu û di nav îrade û fikreke azad de bikevin ser rêya partîbûyînê. Me bi Komîteya Amadekar a Jinûve Avakirinê ku ji 12 kesan pêk dihat hewl da gavekê bavêjin pêş. Pirsgirêk ji wî cureyî nîne bi wezîfedarkirinên bi lez çareser bibe. Jixwe hîç nabe yên di dema bihurî de werin dubarekirin. Hewceyî bi kadroyên hosta heye ji bo zirarên dema bihurî ji holê rakin, paşerojê bi dest bixin, bandora kêlî dixwaze nîşan bidin û ti bahaneyên weke sedem dernexînin pêş. Piştî ezmûneke serketî ya bi van namzetên kadro yên xwedî taybetî re mirov dikare weke endamên esîl bi wan re bixebite. Kesên ketine rewşa alîgir û grûp piştî nirxandineke bi kok, rexne, xwerexnekirin û hewldaneke pratîk dikare di heqê wan de bigihîje encamekê. Divê baş were fêmkirin ku bi hesabên kevn hatina cem hev û partîbûyînê nebe. Di vir de ne niyeta baş, pîvan diyarkirin. Lê hemû têkilî ji van koman nayên qutkirin. Di bin banê Kongra Gel de wê xebatên xwe dewam bikin. Bi vî awayî wê were ispatkirin ku partiyeke demokratîk wê beriya her tiştî demokrasiyê di nava xwe de bi cih bîne. Ji bo rêxistiniya kadro bawer nakim ku hejmareke zêde hewce û bi kêr bibe. Ez yeqîn dikim ku hejmareke bi qasî 300 û 500 kadro wê têrê bikin ji bo bernameyê bidin meşandin, girseyên gel seferber bikin û di her warî de bibin hêza temsîlê. Li şûna ku kadro bi şemayên mekanîk werin birêxistinkirin, normal e ku tercîheke fonksiyonel a rêxistinî were kirin. Tenê ji bo tijîkirina qad û cihên wezîfê divê kadro neyên erkdarkirin, berovajî mirov dikare kadro li cihê serketinê bi dest bixe wezîfedar bike. Kadro û pîvanên wan ên li benda serketinê pîvan in. Wexta hewce bike yek û wexta hewce bike bi dehan kesî temsîl dibin û dikarin komîteyan ava bikin. Lê ji ber ku kolektîvîzm taybetiyeke hewce ye, temsîlên cot her tim têne tercîhkirin. Di şûna şax, polîtburo û komîteyên navendî yên klasîk de fonksiyoneliya behsa wê tê kirin hînê li cih e. Divê mirov zêde guh nede pirsgirêkên şekil û şêwazê, pêwîst e çareseriyên li gorî cewherê bêne tercîhkirin. Eger kadro qabîliyeta çareseriyê di xwe de bibîne dikare pêşniyarê bi xwe bike û li cih e yan jî bi tayînkirinê jî dibe lê bi zorê li cih nîne. Di mehên pêş me de ji bo qadên neçar pêdiviya wan heye dikarin têra xwe kadro wezîfedar bikin. Di nav demên ji şeş mehan derbas nekin de li derdora sed kadroyî bi rêxistinkirin bi hêsayî mimkun e. Eger hewce bike mirov hînê jî dikare pir an jî hindiktir wezîfedar bike. Divê însiyatîfa ferdî û kolektîvîzm di zik hev de were bikaranîn. Di şêwazê xebatê de lez, di ber çavan re derbaskirin û ji bo xwegihandina encamê hewldan ji wan xisûsane têne zanîn. Bi qasî hakîmiyeta li ser bername û teoriyê, şêwazê xebatê û tempo jî pêwîst in. Ji ber mora terorîst a tê zanîn, xebateke xweser a afirîner li cem hemû girse yekîneyên parastinê xebatên li qadên legal û îllegalê hewce dike. Divê uslûb û şêwazê jiyanê li hawîrdorê bibe hêza coşî û şandina mirovan. Uslûba mirovan dûr dixîne û dide revandin, herî hindik bi qasî provokasyonê xeter e. Em bi kurtî û xulase dikarin bibêjin bi polîtîka kadro û bi herî kêm rêxistinkirina wî, çûyîna bi ser kar û pratîkê ve helwesteke rast e. Bi qasî xebata bi dilxwazî, xebata bi dîsîplîn a di asta mînakbûyînê de esas e. Di nav mîrateya qehremaniyan de bi gelekî ku rabûye ser piyan re û ji bo azadiyê tîye tê meşîn. Piştî tecrûbeyeke mezin û pratîkeke baş hatî analîzkirin, çûyîna ser kar bi qasî heyecanê dide, divê li dijî serketinê jî bibe xwedî helwesteke xwe ranagre û di xebatê de afirandinê weke şert ferz bike. Serketina di wezîfeyan de bi qasî sozên hatine dayîn, pîvaneke têkûz e ji bo cewherê rastîn ê kesayetê derkeve holê. Pirsgirêkek bi rêxistinkirina kakilî ya partiyê re têkildar mijara destûrnameyê ye. Şemaya giştî tê zanîn, bi awayekî bi rêk û pêk kongre dikare di kongreyan de serokekî hilbijartî yê kongreyê, navend an jî meclîsa partiyê, desteyeke rêvebir a navendê ji nava xwe hilbijartî, sekreteriya giştî û alîkarên wê, desteyên navendî, ber bi jêr ve komîteyên komîn ên herêmî û xwecihî û komikên jêr, rêxistiniyên baskên girseyî û dikare rêxistiniyên seksiyon û beşên din bigire nava xwe. Ez di wê rewşê de nînim ku li dij an jî ji bo vê modelê nirxandinê bikim, lê em ji ezmûnan dizanin ji mêj ve ev ji bo dewletbûyînê weke şêwazekî hatiye bikaranîn, otorîteya xwe hînê pêş de dibe û aliyê xwe yê demokratîk zêde bi kar nayne. Em nikarin bêjin ev modelê hema vê encamê bide. Ya diyarker bername û teorî ne. Eger were zanîn ku destûrname bi serê xwe amûrek nîne, di bicîhanîna bernameyê de amûrekî xebitandinê ye û eger wer bê xebitandin wê bi hêsayî bigihîne demokratîkbûyînê. Ev jî xisûseke bi cewherê kadroyan têkildar e. Teorî, bername, kadro, destûrname û xebitandin yekpare ne. Li gorî rastiya Kurdistanê dibe ku ji bo her parçeyî rêxistineke seksiyon hewce bike. Partiya her parçeyî dibe ku ne tam serbixwe û ne jî tam bi navendê ve girêdayî be. Dibe ku şêwazê seksiyonên nîvgirêdayî li cih bin. Ji bo saziyên navendî mirov dikare Desteya Weşan Çapemeniyê, Desteya Akademîk a Huner û Zanistê, Desteya Hiqûq û Dîsîplînê û her wekî din mînak nîşan bide. Mirov dikare ji bo rêxistiniyên bask û şax ên girseyî, Yekîneyên Azad ên Jinan, Yekîtiya Ciwanên Demokratîk, Sendîka, Kooperatîf, Koçber, Cotkar, Esnaf, Karsaz û her wekî din bifikire. Di xebitandina desteyan de rêvebirnameyên teng, însiyatîfa ferdî û kolektîvîzm ji bo karekî têkûz xisûsên hewce ne. Ji bo xebitandina rêzikên hundirîn mirov dikare di mijara destûrnameyê de li ser hin modelên din jî raweste. Di vir de ji bo em balê bikişînin me xwest em hinek fikran weke pêşniyar beyan bikin. Di polîtîkaya kadro de yek ji mijarên ku nêzîkbûneke xweser dixwaze dabaşa paşkê ye. Di vê mijarê de nirxandin û destnîşankirina çend xisûsan girîng dibînim. Ez bawer dikim ku divê kadroyên kakil ên paşkê hebin. Pirsgirêka jinê ji texmînan wêdetir hînê zêde di hemû pirsgirêkên demokratîkbûyîn, azadî, wekhevî û heta ekolojiyê de xwedî roleke kilît e. Li gor ku em ê nikaribin hemû jinan bi carekê ve azad bikin, divê em vê yekê beriya her tiştî bi kadroyên kakil bi cih bînin. Eger kadroyên kakil ên paşkê xwe azad nekin wê çawa mêr û jinên pir bûne pirsgirêk azad bikin? Di vê mijarê de gelek diyalog û hewldanên min ên ji bo çareseriyê têne zanîn. Ez dikarim bibêjim ku di vî warî de ez hînê jî ponijî me û min yeqînên xwe gihandine hevdu. Di tevayiya dîroka şaristaniyê de wek yekemîn çîn, cins û netewa kole em bi rastiya jinê re rûbirû ne. Xistina jinê ya mala taybet û mala giştî yanî kerxane ji şêwazên vê koletiyê ne. Çavkaniya zordestiyê biyolojîk nîne, sosyolojîk e. Saziya zilamtî û pîrektiyê bi şêwazên xwe yên di şaristaniyan de bi taybet li dijî jinê û bi giştî jî li dijî hemû civakê hatiye xebitandin. Li hundirê malê împaratorê siyasî fîgurê zilam e. Zilam li hemberî pîrekê timî rola despot dilîze. Ev yek ti têkiliya wê bi niyeta ferdî re nîne. Divê weke rewşeke şaristaniyê were fêmkirin. Dibe ku ya rast ew be, mirov azadiya jinê bi çanda malbatdayikê, dayika xwedawend ya piştî şoreşa cotkariyê gihîşt qonaxeke mezin bide destpêkirin. Min ji lewra nertina sêalî ya li mîtolojiyê mîna xwedawend, melek, Afrodît weke teswîrekê hilbijart. Em heta îmaja sivika pîrek û qîzê hilneweşînin, em nikarin xwe bigihînin mezinahî, hurmet û bedewiya jinê. Pîvanên şaristaniyê çavkaniya wan zilam e û jin ji hemû pîvanê wê yên melek, bedewî û pîrozbûna xwedawendîtiyê xistine. Her çend kevin û bicîhbûyî be jî têgihîştineke dijwar a namûsê di navbera we hemûyan de, çi mêr çi jin ferq nake, heye. Lê têgihîştina min a estetîka şorişgerî bi çandeke welê ya zilamtî û pîrektiyê nakeve. Min hewl dabû ez têgihîştina xwe ya li mijara dayiktiyê jî rave bikim. Li gorî min jin hînê jî ji mêr zêdetir li hemberî xwezayê hişyar û nazik e. Mêr mîna şaxekî jinê be. Weke tê texmînkirin ew navend nîne. Agahiyên zanistî jî vê yekê piştrast dikin. Kedxwarî û zordestiya mezin a li ser jinê di asteke dûrî aqilan de wê kir ku rastiya xwe veşêre û xwe cuda nîşan bide. Gotina mêran mode ya li jinê hatiye kirin ev pêvajo bi vegotin, uslûb û şîrovekirinên dûrî aqilan ên dîn, felsefe û heta zanist û hunerê gihandiye qonaxeke din. Ev helwesteke welê zalimane û bêesl e, jin kiriye ku ji xisûsên hîç baweriya wê pê nîne jî stû tewandiye. Bila kes li bendê nebe ez weke mêzînkarekî hêz û azadiyê tevlî vê lîstika şaristaniyê bibim û erê bikim. Kêfa min ji dunya xwedayên mêr re nayê û her wiha min rûyê wan ê rastîn jî fêm kiriye. Divê baş were zanîn ez ê beşdarî xwedatiya vê dunyayê nebim. Ev xwedatiyên bi dîn, polîtîka, huner û zanistê weke dewletê xwe nîşan din, kengî werin çareserkirin ji bo min dibin cihê eleqeyê. Tevî ku ez xwedawendîtiya jinê seyr û balkêş dibînim jî, ez lê hayîl bûme ku bi cîhanîna wê zehmet e û ekîtiyê dixwaze. Lê ji bo temenek hînê bi aştiyê, bedewiyê û berpirsiyariyê bijî, hêjayê xwe li ser rêya azadiya jinê bide. Ji ber ku ez bawer dikim bêyî hêza wê diafirîne wê jiyana behsa wê tê kirin nebe. Berova jî mêrantiyeke xwe sipartiye koletiya jinê ta ji zarokatiyê û hînê jî ji bo min kirêt e. Bila kes li bendê nebe ku ez vê kirêtiyê erê bikim. Yê mayî jî rastiya em weke eşq bi nav dikin dikare diyar bike. Xuya ye hêdî hêdî tê fêmkirin ku ez eşqê li ser polîtîka me ya kadroyên jin ferz dikim. Ev helwest ji aliyê cinsî wêdetir hewl hatiye dayîn bi têgîneke cidî ya çandî, siyasî, azadî û wekheviyê di zik hev de were pêşxistin. Tarîfeke eşqê hewce dike ku jin ji çanda xwe ya koletiyê rizgar bibe, mêr jî ji çanda xwe ya serweriyê xilas bibe û di qada siyasî de li bin mêzînên demokratîk bi helwesteke azad û wekhev bibe. Ev helwest têkiliyeke serre serre ya bi arzûyên cinsî yên mêrê serwer û jina kole ji sînoran derketî red dike. Têkiliyên xwedayetiyê yên hewce di navbera jin û mêran de pêk werin ku bi giştî di şaristaniya çînî de û bi taybetî jî di sîstema kapîtalîst de zehmet in, divê bêne fêmkirin. Ji xwedatiyê mabest û qesta me ew e ku di çîroka gerdûnê ya 20 milyar salî de, li gorî agahiyên dawî yê zanistê, bi mejiyê hisî û analîtîk li xwe hayil bûne, hêza manedariyê ye ku heyecaneke mezin dide. Ya li hebûna xwe hayil dibe û divarqile xweza ye. Jin ji mêr zêdetir nêzî vê gerdûnê bûyînê ye. Agahiyên zanistî vê yekê nîşan dikin. Ez dema dibêjim jin gerdûnî û xwedawendî ye, ez vê yekê qest dikim. Ev maneya xwe car caran di huner, siyaset, zanist û şoreşên dinyayê de dide hiskirin, kengî xwe di têkiliyên jin û mêran de nîşan bide, wê demê mirov dikare behsa xwedatiyê bike. Divê wisa be. Tevî ku dînan ev yek ferq kirine jî lê ji ber nasnameya xwe ya îdeolojîk a bi giranî mêr e, jin li derve hiştine û zirar dane wê xwedatiya îdiaya wê kirine. Em hewl didin vê xwedatiyê di navbera her du cinsan de bi mêzîn awayekî demokratîk, azad û wekhev pêk bînin. Ji ber ku cihê berfirehkirina tarîfê ev xet û rêz nînin, ez vê xisûsê dibirim. Baş e, di roja me ya îro de têkiliya serdest bi vê tarîfê re li hev dike. Berovajî di dest de amûrên kujêr ê mîna bivirê Romayê û hînê dijwartir bi gotinên sexte yên evîndariyê beden û têkiliya jinê nayê kuştin. Ma mêr mîna beraz pêk nayne? Têkiliya mêr û jin a di roja me ya îro de ku dixwazin rewa bikin belkî di serê yek ji şêweyên koletiya maskekirî de tê. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.